Di mawê 24 demjimêran de xoştirîn stran guhdar be. Xefe bolayê dê gorapanê. Xwîsk û birat berkeftî guhdarê dibîn radyo ev deme û hemî demê tu xweş û şad bin. Ev e careka dî em wî geştine ku dibû veguhastina yeriyeka giring. Goleka geleka can bû. Her bijît. Bû veguhastina yeriyeka giring ya pêş dîmahiyet navbera hilbijartiyê Portugal û hilbijartiyê Îspanya. Hilbijartiyê Portugal golçiyê tîmê. Gola yekê bû hilbijartiyê xwe timar kir. Ser pêla 99.5 tu şê guhdariya hemî yariyê Euro 2012 bikey. Vîn FM her dem xizmeta we de. Her du hêrişber Cristiano Ronaldo her wisa Postiga. Yarîkerên Îspanya, golçiyê tîmê golçiyê Real Madrid Iker Casillas, Alvaro Arbeloa. Bo cara yekê li Kurdistanê bi taybetî li vê deverê bo yekem car e ku radyoyek evroke dewriyekî xirêb kêşîtin û bi şêweyekî zîndî. Eger çi bûn û eve hizra kê bû? Bi rastî destpêkê Ev xwe bi xwe telîqa kurdî telîqeka fer e. Xwe li kenala jî hebîtin. Bes ji ber nebûna ku kirîna ya ya yariya em neçar bûn ku li radyoyê vê hizirê bi derê xîn û me pêşkêşê îdara vîn kir û piştî hingî razî bûn. Ev xwe li destpêkê me yariyê xola Îspanya, xola Îtalya û Kasa Yanet Ewropî û Xola Ewropî û her wisa me Kasa Cîhanê jî me neqil kir û û me gelek yarî neqil kirin. Bes pa ev Euro 2012 da me me şiya yariya xirab veguhêzîn. Yani me xul destpêkê yariya ya destpêkê heta yariya dîmayî hemî yarî me veguhastîn bi şêweyeke yekser û bi telîqa Kurdî. Çi astengî bo hewa çênebûn çingî karsa gelek zehmet in dewriyekî mirov hemiyê dikêşî. Xwedê bi rastî cîhanê xirê nîne ku mieleqek tenê telîqê ser Euro 2012 biketin. Çar kom in û her komek jî sê yariya dê ketin. Piştî hingî ev kome diçine qonaxa heştê û qonaxa çarê û piştî hingî yariya dîmayê. Ev e xir yariye min bi tenê wek mieleq bê nebûna yanî ku mieleqekê dî ku harîkar bî gel min. Her çendekê tu seke kenalê Cezîrê an kenalekê dî çi dibî 10 20 mieleq 30 mieleq gelek pêve mijîl bin. Vê yoroyê da min şiyaya li gel kak karkerî ku zîrekiya xwe bi şarezaya xwe dengê cumhurî bînîtin. Her wisa şilayê teknîkî sed sedê li gel gel dengî çunkî heke şilayê teknîkî tu dengê cemawerî nedaniya gel dengê mieleqî ew kesê guhdariyê diketin dê bi guhê wî nexweş bît û neşê di guhê xwe bidetin. Tu dibêjî ev bo kê ya baş e hîn vediguhêzî? Xwedê ev xwe bo hemî kesa baş e çunkî destpêkê zimanê kurdî yê şîrîn her welatekî her miletekî zimanê xwe heye me jî vêt em pîtek deyne zimanê xwe pîtek deyne zaravêt xwe pîtek deyne zimanê xwe yê şîrîn zimanê deyk ku pêşkêşî xelkî bikin ev e jî mifayekê gelekê mezin barabtir gehînte wan kesa ev ê sayiq teksiya ev ê kostera ev ê Hatinoçûnê dikin çinkî teker tu demê yariyê tu saetê nav bazarê dibînî jimareka mezin seyara ne teksiya gelek seyara gelekê teng xudan şolin derdkevin her wisa gelek mala jî me ya dîtî mina gulê boyê û her wisa êkî kasêtek diyarî jî bo min ya firê kirî dengê kêm kirî û dengê yê mieleqê kurdî yê me yê danaye ser televîzyonê û bi xwe Telîqa kurdî dana ser wêney û guhê xwe daye û xweşiyeka mezin jî gotî min jê dît. Xefe bolayê dê gorapanê. Xwîsk û birat berkeftî guhdarê dibîn radyo ev deme û hemî demê tu xweş û şad bin. Ev e careka dî em wî geştine ku dibû veguhastina yeriyeka giring. Goleka geleka can bû. Her bijît. Bû veguhastina yeriyeka giring ya pêş dîmahiyet navbera hilbijartiyê Portugal û hilbijartiyê Îspanya. Hilbijartiyê Portugal golçiyê tîmê. Gola yekê bû hilbijartiyê xwe timar kir. Ser pêla 99.5 tu şê guhdariya hemî yariyê Euro 2012 bikey. Vîn FM her dem xizmeta we de. Salah pisyarek kesayetî bû te tenê. Bo te xweştir e tu li TV'yê telîqê bikî yan jî radyoyê? Yan çi cêwazî nîne? Xwedê bo min xweştir e li TV'yê çunkî wextê tu li TV'yê telîqê dikey. Jimareka mezin ji xelkî berê xwe dide û ev wextê TV yariyekê diveguhêzîtin û bi telîqa Kurdî tameka xweş ya tê de hey û her pîç pîçe hindî veguhêzîtin dê dê telîqa Kurdî kehî bîtin bo guhê mirovî û dê xelk guhê xwe de tê nike ji ber ku kenalê heng kenalê Cezîre gelek mueleqet xudan şiyan pênc şeşeke heng wextê va mueleqa dane ser bo guhê xelkiyê xweş bûy. Bica gelek ew zehmet e tu guhê xwe bide mueleqekê Kurd û mueleqet Erebî ku tu her ji biçikatiya xwe tu mazin bûy te gulê bûye wekî Rew bû Xilêf û Îsam Şewal û evan mueleqa kartêkirina li xelkî kirî ku xelk neşêtin guhdariya mueleqekê Kurd biket hindî ev mueleqe hebe. Salah hunerê telîqê gelekî bi zehmet e. Salah çawa dişêtin rêve bid? Bi Xwedê her şolekî Zehmeta xwe ya hey û rêket heng hindî tu ser rêkeka akademî biçî û vê Euro 2012 jî min min bizav kiriye ku ez jimareka mezin ji pêzanîna pêşkêşê xelkî bikim. Her wisa di Euro de hinde cara nêzîkê saet û nîv heta du saeta bes ez dengûbasa ser Euroyê dixwînim. Çimkî wextê demê dibîte demê yariyê Divê tu pêzanîna bideyê demê tap ev çi ev yarîkerekî vê tu bêjî ev bo kê diket kê nake çend çend cara ev tîme ketîne berê ku kî derbas bûye ji ber hindê jî hindî tu pêzanîna bideyê û tu sawt û îlqayeka can pêşkêş key pitir bo guhê mirovî xweştir e. Salah çawa hîn şiyan pirêve ben du mirova vê mandîbûnê çunkî karên hosa du mirova ji me pirêve naçû bê xeletî. Bi Xwedê min li gel Karkerî ku ez ji nîveka dilê xwe spasiya wî dikim ku ew bûye yek ji fakterê serekî ku em va yariya bi şêwekê yê can û akademî û yê paqij û bê xeletî em veguhêzîn bo xelkî. Bi rastî ev e jî destkefteka geleka mezin e ku tu bê yanî ev e tiştekê mêjoyî ye tu du kesa Euro 2012 veguhêzî ev e nebûye li çi cîhanê li çi erda çi yê tu bêjî du mirova me me Euro 2012 veguhas yek wek telîq û kesê dî wek layanê teknîkî yanî dibîte tiştekê yê seyr bûyî dibîjtin nene çi dibît bawer jî neketin bes pa me her duka viyaye ku em dilekê paqij karkeyn û me layanê madî û ev layane me xirit dayne layekî tenê me viyaye ku em xizmeta xelkê xwe bikeyn û telîqeka Rêk û pêk û can gehîne xelkî û xelk mifay bi xwe jê bibînîtin û bîte pêngavek bo xelkî ku xelk bi ca êdî guhê wî kehî bîtin bo telîqa kurdî û melbere jî ku em wek vîn radyo ku piştî Euro em berdewamiyê bideyne telîqa xwe wekî Tasfiyat yê Kas el-Alem diên û yê Ewropa û gelek yariyê Iyana û xola Îtalya, xola Îngilîz û xola Elmanya û hemî xolê tepapê li Ewropa her wisa her yariyeka ya ya baş em bo xelkê xwe veguhêzîn her wisa di paşerojê de ayînde de me me bername jî ku hizira xwe di bername de jî kiriye ku em pêşkêşê xelkê bikin. Salah tu wek li vîn radyo Evrûke tu çi dibijî bûyî cemariyê tu vê va yariye bo vediguhêzî. Xwedê li destpêkê zor spas bo rêveberiya televîzyonê ku rêveberiya televîzyona Vîn û Radyo her du êk in. Spas bo mamosta Sewrî ku ev mecale bo me danay ku em piyariya veguhêzîn çimkî bi rastî heger tu bê çiya radyoyekê tu bêjî ez telîqê ser radyoyê kem çi dibî bişte te بۆ چی تعلیقی دەکەی تەلەڤزیۆنت هەین دە عالم سەکەدە تەلەڤزیۆنێ هەروەسا سپاسیا دوێ یاش شنیوەکە دلێ خۆ ئەس سپاسیەکە کارکەری دکەم ڕاستی شیایە گەل من کو هاریکاریەکە geleka مازن گەل من بکەتن ئەنکۆ وەک مەسەلەن هاریکارێ من چونکی تعلیق نەبەس تعلیق تنێ هەکە تعلیقێ لایەنە تەکنیکی گەل نەبن تعلیق دێ ناخۆش بیتن هەروەسا من دبێتن کو ئەم مەشیا بیتن ات ماوێ وا یاریە چۆیدا ئەف ئەف شەڤە ژی یاریەکە گرنگ کێتە kirin navbera Portugal û Îspanyada هیڤیا من ئەوە ئەم هەتا یاریە دیما هێژی بشین باشترین تعلیق پێشکێشی خەڵکی خۆ بکەین و خەڵکی مێ ڕاست.